Var baş temaşavanên hêja hûn bi xêr hatin sersera serçava hatin bernama panorama heftê wek tê zanîn bernama panorama heftê ji alî Rêveberiya Çarpel Medya da tê birêvebirin. Vê heftiyê dora min bû ez hêvî dikim ku em demekî xweş bi hev re derbas bikin. بریا کو از دست به برنامه خو بکم و میوانم خو حوله بو بدم ناس کردن از دخوازم کو چند کسین کو دوی هفتیا بوری دا جیانا خوش دست دانه و لبامه قدر و قیمت وان گلک زیدنه از وان ببیر بینم و ببیر آوجی بینم د روژک وک ایرو 2017 سال 2017 کودکه چهارمین سال وگراوی رزدار مام جلال طلبانی روژک وک ایرو جیانا خوش دستا رزدار مام جلال طلبانی براستی لهمبر گلک ناکوکین مزن کودنا باوان دا هبوجی اوی و رزدار مسعود برزانی دستدان هف و دولتا فدرالیا ایرو هیم دولتا فدرالیا ایرو آویتن مالاوان آواوه ملت کرد اوی هر مندار وان به خودوی به رحم و کرم شاد بکه و جیوی بهشتوه دیسا از دخوازم جوارا بحثا همشریکی خوب بکن سیدای ملا عبدالکریم جیهان ولات پرور کرد دامزرینر ددقویا فارقینه بو اندام پولیت برویا پدکه لترکیه پارتی دموکراتی کردستان لترکیه بو خباتکار و کتکارکی دوزا آزادیا کردستانه بو ده روژا 1976 yani Eylül'na 1976 siye Eylül'ne de kazayek trafikê da jiyana xweş desta ava 45 sal serda derbas bûn rehê wî şad be û cihê wî bihişt be min bi xwe ez gelek dilşadim ku min kesekî wek wî nas kir براستی جی انسانکی گلک حلیم و انسانکی دلسوز دوزا آزادی کردستان بو جاردن از دویم خودی وی برحم و کرم اخشاد بکه دیسا هما 28 ماه بوری دا yani 5 رو بری حواله می pak Avrupa da dixebitî Osman Tokgöz dilsozê doza azadiya Kurdistanê jiyana xweş desta em ji malbata wî ra ji hezkiriyên wî ra û ji hevalên wî Partiya Azadiya Kurdistanê ra sersaxî sebir û metanet dixwazin cihê wî bihişt be inşallah dîsa ez dixwazim behsa hemşehriye xwe farqînê bikim Medenî û Mihemed Ehsan Budak birayê hevalê me Doktor Zekî hevalê me Şakir Budak û hevalê me rehmetiyê birayê wanî mezin ez wana bi rêzdarî bibîrtînim ew leheng bûn dibirabûn dişehîd bûn di doza azadiya Kurdistanê da canê xwe ji dest dan ew ê ticcar neyên ji bîr kirin û em wan bi rêzdarî bibîrtînin dîsa ez ê behsa Ceylan Önkolê bikim we navê wê bihîstiye di sala 2009 meha Eylûnê da hê 12 salî bû li ber karika bû ew bi xwe jî karxezalek bû ew ê bi gulekî hawûne wê kuştin wê qetil kirin
perçe bû. Diya wê wan perçe wê kir pêşa xwe û hanî malê. 200 metre dûrî mala xwe bû. 200 metre. Qereqolik nêzî wan hebû. Digotin ku ji wê qereqolê wê hewne avêtine wirê. Devleta Türkiye yani Mahkema Devleta Türkiye 28,208 باغنۆت و 85 قورش ji bo jiyana Ceylanê qerebû kir. Ew qas. Xwedê heqê wê nehêle. Ji gundekî licê bûn ez wî jî bêjim. Xwedê heqê wê nehêle. Ji bo ku em tûşî van qetliama van kuştina nebin, divê ku em êdî li ser axa xwe em xwe bi rê ve bibin. Ab rastiya me ew e. Xwedê wan bi rehme xweşa bike. Belê, piştî vê em bêjin van gotinan ez dixwazim mêvanê xwe bi we bidim naskirin. Mêvanê min hûn her diya jî baş naz dikin gelek cara dertên ekranê Çarpel Medyayê li alê minî rastê rêzdar Vîldan Sayîn Tanrıkulu kek Vîldan ti bi xêratî sersera serçavara hatî. Dengê xwe veke. Deng veke. Kek salim gelek spas kim kekanî fê dîtira vekê xweşim. Kek salim çelîker hûn wî jî naz dikin ew bi xwe di Çarpel Medyada dema borî wek bername çêkerekî bû jî. Kek salim tu jî bi xêratî sersera serçavara. Spas tek Henîfî, silav te, silav kek Vîldan, silav hemû temaşavan jî. Têvîdarin programekî serkeftî verekêtan. Belê. Gelo hûn dixwazin li ser wan bîranînan tiştekî ku hûn bêjin heye. Dixwazim çend gotin ser Sêdayê Melatkerîn bêjim. Mam Celal mirovekî serokekî Kurda bû. Mala wî ava ji bo miletê Kurd xebatek kir û jina me çaseverê çû. Em wî tim bîr tînin û spas bû kedawî. Sêdayê Melatkerîn Ceyhan dixwazim çend gotin serê bêjim. Sêdayê Melatkerîn Ceyhan hişfaqînî bû lê nesla nû wî ciwanmerî nas nake. Divê ew were naskirin bahsa kedawî were gotin. Sêda li Farxînê ew kes bû ku li tovê kurdayetiyê ajot û gelek însanê vê dawiyê ku ketin qada têkoşînê her mevkare bêje ku berhemê xebata Sêda bûn. Şagirtê wî bûn. Belê, em şagirtê wî bûn. Em tev şagirtê gelek wî bûn. spas dikin. û ji bo nasandina Sêdayê Mela Ebdulkerîm Ceyhan komisyonek hat avakirin. Ez jî yek ji wan endamê vê komisyonê me. Em ê hewl bidin da ku Sêda bi berhemekî bidin naskirin û em bawerin xebatekî baş verekirin da ku nesla nû Sêdayê Mela Ebdulkerîm baş naskirin. Rastî xebatek pîroz e serkeftin mala we ava. Kek Vîldan tê tiştek vê jî. Gelek spas bi rastî yani gerek tiştî karim bên gotin ez bi vê münasebetê ji Mam Celal re ji rêzdar Abdulkerîm Ceylan hin ew kada Ceyhan. belê Ceyhan. ama hin çavkaniya da wisa yani cuda derbas Şaşitî tên de ew kê de jê heye yani carekî din parî çavlê geran de bîranînên rahmetiyê Şeyx Mehmûd Yeşîl de gelek behsa wan tişta ne bi tenê bi Partî Demokratîk Kurdistan li Tirkiye her wisa gelek hewildanên din hîn ji destpêka salên şêstî ve tê binavkirin. Ez wan bi rêz û hurmet bi bîr tînim û bi gotina te ya dawî bîranîna wan dibêjim. Milletekî
ew nebitevayî yên xwedî dewletî carna tên kuştin û ew dibin belkî di nav münaqeşeyê me îro de rojava me îro de wan tişta firehtir behs bikin lê qetîam û kuştina me bê dewletbûna me ye em divê vê tiştê tu carî ji bîr nekin û heta ku em bê îrade û bê dewlet bin bêguman em ê mecbûr bin gelek bîranînên bi vê şêweyî em bikin hêvîdarim me van roja dît zariyê me nebiyê me van roja nebînin di rojên azad de bi bîranînên baştir van kadirên hêja xebatkarên hêja yê gelê Kurd di bîra wan de bimîne. Spas. tek henfî ez karim ez xwedîm tiştek bêjim wexta me basa melatkerên cêhan dike nabe ku basa mehterin biçimî neykirin nabe ku basa Mahmud Oxtûjî mela Mahmud Yeşîl neykirin loma jî em wan camêr a jî van camêra jî bi bîrtînin em spas bû kedawan jî rehma Xwedê li wan tiraye gelek û em spas. hêvîdarin nesla nû van însana nas bike bizan be kî ye em kî ne em Wezifa me ye ku em bi wan re bidin nasandin jî. spas Belê sağ bin. Belê temaşevanên hêja ka înca em li sernivîsên vê heftê binêrin ka mijarên me çi ne em lê bike. Belê temaşevanên hêja roja 25 meha Êlûnê heftiya ku em tê dane yani serê hefteyê de di rojnama fermî de biryarek dadgeha kanûna bingehîn derket ku têda digo me hesabên malî ên Partiya Azadiya Kurdistanê kontrol kir û di encama kontrolê de me ti çewtiyek di hesabê wan da nedî û me hesabê wana pesend kir me qebûl kir ku ev ya derket di heman demê de cîgirê serokê grûpa İYİ Partiyê Lütfî Türkkan pêş pirskî ji Wezîrê Hundir ê Tirkiye Süleyman Soylî kir got çawa dibe ku partiyek bi navê Kurdistanê têda mezrandin û got Kurdistan ku derê ye û ev mijar ket rojeva Tirkiye û rojeva Kurdên Bakurê Kurdistanê li ser viyan gelek nivîs hatin nivîsandin di rojnama da şirove derketin û herî dawî jî do Partiya Azadiya Kurdistanê li Amedê li ser vê mijarê civînek çapemeniyê derxist û di wê civînê de gotin ku Kurdistan heye Kurdistan navê welatekî ye û hûn mecbûrin qebûl bikin û evyanê rastiyek dîrokî û rastiyek em bêjin coğrafîk e jî
û bavûkalên we jî bas kirine yanî em bêjin Selçûkiya navê Kurdistanê bikaraniye, Dewleta Osmaniya navê Kurdistanê bikaraniye, Mustafa Kemal navê Kurdistanê bikaraniye û herî dawî jî Recep Tayyip Erdoğan navê Kurdistanê bikaraniye. Li ser viyanê wek civînek çapemeniyê hat li darxistin. Ez încar ji we bipirsim. Gelo înkarkirina navê Kurdistanê û van partiyên ku di navê wan da Kurdistan derbas dibe ji ber ku bi awakî neyasayî dadgeha bilind a Tirkiye navê wan ji lîsteyê partiyên siyasî derxistiye. Lê hesabê wan jî pesend dike. Hûnê çi bêjin? Em hema ewilê ji kek salim dest pê bikin. Kerem kekek salim. 10 deqe wextê te heye. Piştî 10 deqa ez ê te hişyar bikim. Haya te ji te hebe. Spasek Henfî biraz ev babet gelek mühim e. Ji ber vê yekê bu insanê ku di nesla me da dizanin 30-40 sal berê duwarê hişmendîtiyê da ji bo me gelek nirx hebûn. Welatê me, netewê me vana du nirxên esasî bûn me bi zelalê di vê warî da têkoşîn da û mêjê me zelal bû ku milletê me milletê Kurd e, navê welatê me Kurdistan e û me divê ev millet li ser vê axê bibe desthilakdar wek hemû milletê dunê û bibe xwedî dewlet. Lê mixabin vî 30-40 salê dawîn di vî warî da em karin bêjin ku bi giştî em têk çûn. Ev hişmendîtiya duwarê welat da, duwarê netewê da ket nava dest û piya. Ê ku vê yekê jî kir PKK bû. PKK tehrîbatekî mezin kir û mêjiyê însanê me şolî kir di vê noktê da. Loma jî tevê ewqa bedela dewleta Tirk hê jî di vê noktê da li hember me êrişkar e. Milletê Tirk di vê noktê da wisa mêjî hatiye şolîkirin ku li hember me êrişkar e. Li bajarê Tirkiye Kurd wek mamela macira dibînin. Di vê noktê da qenaeta min meselek di alî me da jî heye ku em di vê noktê da bi destê PKK têk çûn. Milletê Kurd di vê noktê da bi destê PKK darbekî mezin xwar. Mala Pakê ava ku piçûk bin jî car dinê partiyên wek Pakê hene di vê noktê da pê dikutin erdê ji van nirxê me ra xwedî dertêm. Cenabê te Henîfî Turan te vî tiştî biraz te bersîvekî baş da te got ku bira herin ji Selçûkiya pirsin, bira ji Osmaniya pirsin, bira ji Mustafa Kemal pirsin ka Kurdistan ku derê ye. Ez te pîroz dikim. Her ewa serokê Pakê Mustafa Özçelik do di pres konferansekî da bi zelalê vî tiştî anî ziman ji navê welatê xwe ra ji axa welatê xwe ra xwedî derket. Ez Mustafa Özçelik jî pîroz dikim. Ji xwe Pak 3 sal berê di parastina xwe ya pêşkêşê mehkema bilind kirbû. Di wir da jî bi zelalî vî tiştî anî bû ziman û gotibû ku qanûnê we makezzakonê we li rewşa me nayên. Em rewşa xwe mê biparêzin divê ku win xwe biguhêrin. Bi qeneta min tiştê ku were gotin jî ev e. Kek Henîfî gelek müsaada te hebe ez dixwazim vê pirsê di sê nokteya da binirxînim. Ji bo ku ev pirs mühîm e. Yek jê dualê teorîk da millet bi axa xwe hene, bi axa xwe têne binavkirin.
teorisyenê ki heye ku navî Will Kimlik heye ku me bikare bêje ya İsmail Beşikçiye Kanada'ya bi eslê xwe İngilîze lê di mesela Quebecê da pir camerî dike û zanîna xwe ya akademîkî her duî wê de bikaraniye ew wexta ku milleta û grûpê etnîkî ji hev cuda dike divê millet ew ku li ser axa xwe dijî wekî dinê em dizanin qanûnê di rewşa navnetewiya dijî bêjin di UNê da di pirsa milleta da wexta ku pirs têne münaqeşekirin wexta ku pirsa qedera xwe bi destê xwe tê tayinkirin her ev pirs bi axê ve têgirêdan axa te tune be tu nikarî dawa serkirina xwe duwarê pêşa roja xwe da bikî tu nikarî dawa desthilatdariyê jî bikî asosiya jî em dizanin ku yanî mêjiyê milletê Türk di vê noqtê da pir tevliheve û Kurda wek milletekî nabînin carna wexta ku me têne hêrse bêjin siktir bin ji derên herin baberzaniya yanî ew me li ser axa me wek heqîqetekî qebûl nakin loma jî pêwîst e em di vê noqtê da bi zelalî vê meselê biparêzin têxin programê xwe û stratejiya xwe li gor vê away li gor vê heqîqeta xwe reng bidin stratejiya xwe bi vê hewayî em divê ku ji bo nesla pêş da jî rê xweş kin bêşik em ê bedelekî bidin lê ev bedel ew ê ji bo nesla pêş da rê xweşke û her ewa ji bo Kurdên me ku li Anadolê dijîn li Ankarê li İstanbulê İzmîrê ew jî wexta ku mêjiyê wan zelal bibe welatekî wan heye ew milletin ê ku hatiye welatê wan dagirtiye yekê dinêne ê ku sibê ro divê ku ji vir here neewin ê dinêne loma jî qeneeta min lazim e em di mesela navê welatê xwe da û di mesela desthilatdariya li ser vê axê gelek mêjî zelal bin û bedela wî çi dibe birabe em vî tiştî bidin pêş ev mesela hişmedîtî ye lê mesela bêjin kirinê da di mesela metoda têkoşînê da bêşik em lazim e li gor rewşa xwe canê têk bişon bimeşin û em zanibin ku şiddet û çekdarî di rewşa îro da zerarê deme yanî duwarê stratejiya mêjiyê xwe da divê em zelal bin vî tiştî biparêzin û duwarê metoda xwe da jî li gor şertê xwe mücadela xwe bimeşînin spas bû ez guhdar dikim Ez jî spas dikim bana te ava belê kek dîldan tê çi bêjî gelek spas ke kanîfî yani gelek tiştên ku yani min ê jî bi gota kek salam anî ziman ez ê aliyê vê meselê ya di tekoşîna siyasî de meşruiyet hukuk bûn û kanûnî bûn û aşkerebûn şeffaf bûnê da ez ê hinek binirxînim yani em hemû endamê nivşekîne yani pirsa xebata legal û illegal em daha seda cara me li ser münaqeşe kiriye carna bûye mijarê ku em ji hevdû dûr bikevin carna bûye mijarê ku em bên tawanbar kirin û wekî din niha hem biryara dadgeha Kanûna Esasî ya Tirkiye Anayasa Mahkemesî hem di wê çarçeveyê da yani beyana yek ji wan nûnerên partiyekî li esas gelek ji wan aynî tiştê difikirin hemû ji wan aynî tiştê difikirin lê ev ya li ser Türkan bû mal ew anî rojeva parlamentoyê û di aynî wextê da Wezîrê Daxilî ya Tirkiye bersîva vê pirsê neda bi rêya sekreteriya xwe ya giştî bersîvekî şêl û dane niha pak û
سه پارتیان دن کو وان سالین داوی به ناو و حویتا خواه یا اشکره ین کو د ایلگالیتیه دا دهات بکار آنین بکار آنینه جهن آلین خود احتمالک مزنه لگورا قانون ترکیه نه قانونی بن لوجی مناقشه کی پر مزن هيا جبو کو قانون اساسی یا ترکیه دا ماده نوتی هيا کو او دبجه قانون کی لدجی پیمان ناو نتویی به پیوان ناو نتویی سردسته او درباسته به اما ده پیواجه محکمه کرنا پاکه و پسکه و پارتی کمونیست کردستان و پارتی دموکراتی کردستان ترکیه اما وان تشتا ببینن لبر problem اساسی اوه که کرد جه ناسنامه خویا ملی که بنگه هاوی ولاتکیه و ولاتکی تعریف کریه جغرافیا کی ولات جغرافیا کی تعریف کریه درجه برندن yani pişti ku jwe ev ki merab devce berda prosesa entegrasyona esası lüvederi despet ke mesela yani iro bi qanaata mina şahsi problema esası ya me Kurda de Bakurê Kurdistanê ne asimilasyona jî xetera entegrasyona siyasiye yani entegrasyona sosyal heye entegrasyona aborî heye entegrasyona askeri heye او انتگراسیون عسکری جی بسایا که سالم بحث کرد بسایا متد کو شر چکداری بکارانی بسایا PKK هین 40 ساله داوی da زیادتر بو خردتر بو جبو امزانن yani orduya Türkiye tücari le Hakkariye le Pervariye le Şırnak'ı le Dersim'e evkas serdest ne bu بسایا وان او تشتي هات بدخصن از مثلا زياده بلاو نكم اف تشت او اف مناقشه يكو تكرن ريا راست يا دخباتا شكل خباتا متودا خباتا يا كردا جبو ارمانجا خويا اساسي جبو قدر اخو بخو تعيين كرني نمونه كي پر هجايه لبر yani pak hem be parasına koya evkeda hem nunerin paki rezar Mustafa Özçelikli teda Türkçe teda o gerek havalendin be beyan u daxuyane xo pır aşkara diyar kirine ko yani pırsa nasnameye pırsa ah u velate u pırsa لسر ولات خود اراده خویا سیاسی سردست بوینه لو ما دبیم قیمتا بیت işte قیمتا بان مناقشانا دبیم baş بزانبن او خو çıkas تیخن şeklin cüda yani aşkereye yani işte Erdoğan dert ki ben dibecek o işte min pırsa Kürt çareser kiriye pırs nemaye le de دادگاه قانون اساسی دولت اوی دادگاه هری بلند او که دا چار دعواین کو جبو پارتیین کو نابی وندا کردستان هیا دوم دکه او دبجه پرسا کردتونه yani Kürt نکارن به زمان خو پرورده ببینن او دبجه کردتونه یاجی yani پرسا کردتونه de jiyana rojana da le taybeti le evke le rojavayê Türkiye le carna bi destê hêzên paramilîter ya Türkiye de axa Kurdistanê da jî însanên ku Kurdî strana dibêjin senetkarê ku strana dibêjin bi Kurdî tên mexdûrkirin tên mehkemekirin heta tên kuştin evana hemûya em wexta bidin serhev yani carekî ew gavê ku pak 2014 da avêtibû gavekî gelek girîng e li ser wê ku daxwaza
dozgeriya Mahkema Bilind Yargıtay pek nani go ku em wekî xwe dikin, em destûr û programa xwe nagorînin, em navê Kurdistanê jî ewkê ranakin û li ser wî jî hîn pêvajoya mahkemê dom dike em ê binêrin çi dibe. Ew mahkeme li wê derê xilas nabe, yani dadgeha Kanûna Esasiya Türkiye Anayasa Mahkemesî wexta biryara girtinê jî bide. Rêya Mahkema Mafê Mirova ya Ewropayê vekiriye û nimuneyên vê tiştê hene. Dawa Hak Parê heye, dawa Demokratîk Kitle Partisi. Partiya Girseyî ya Serokatiya Şerafettin Elçî de ew her du dawa jî çûn ewkê Mahkema Mafê Miroviya Ewropayê li wê derê netîceyên pir enteresan derketin û daxwazên Tirkiye nehatin qebûl kirin, herçendî navê wan da navê Kurdistan tune be jî. Eger li ber nakokiya Tirkiye çi ye? Di madda 2820 ku Kanûna Partiyên Siyasî ye, di bendê dudiya de dinivîsîne ku tu partiyekî siyasî ku li Tirkiye hatiye ava kirin nikare iddia bike ku li Tirkiye kêm neteweyên cuda hene û nikare bi navê wan partiye ava bike û nikare ji bo wan kêm neteweya doza maf û azadiya bike. Yani madde 2820 bendê dudiya bendê B eviya dibêje. Tu aslê xwe de tu li viya binêrî eger Mahkemeyên Tirkiye vê kanûnê tatbîq bikin, yani destpêkê da Recep Tayyip Erdogan û partiya wî û hemû partiya divê bigirin. Ji bo hemû partî yani bi kêmanî di üsluba xwe ya siyasî de be jî êdî nikarin înkar bikin ku li Tirkiye Kurd hene, ew Kurd potansiyelekî pir mezin, hejmarekî pir mezin, daxwazê Kurda hene û li gora Recep Tayyip Erdogan ev pirs hatiye çareserkirin, ew bi xwe vê pirsê çareser kiriye. Ji bê qesta min ew e ku di vê pirsê da Tirk bi xwe serê wan nezerale, kanûna wan nezerale, yasayê wan nezerale, tiştê ku li me dikeve divê em digotin û kirinê xwe da bi ısrar bin, tekoşîna millî tekoşînekî dirêj e, sabir dixwaze, bênfireyî dixwaze, ısrar dixwaze, îstikrar dixwaze û biryadarî dixwaze. Ez bi vê münasebetê hem pakê hem jî hevanên din partiyên din ku cesaret kirine bi navê Kurdistanê müracaat kirine, partiyê xwe danîne, herçend îro ew belkî pir xurt nînin, hêzekî pir mezin nînin, lê ev ê tarîx vê gavê wan, ev helwesta wan ew ê bi serbilindî behs bike. Spas dikim. Ez jî spas dikim mala te ava. digotin bêjim. Kerem ke. Ew tekbîrdan basa partiyê dinê jî ki biraz ne tenê pak ew çend partiyê dinê jî navê Kurdistanê li ser wan heye û wek partiyê kanûnî xwe pêş lê mixabin van partiyê dinê min nedan pakê. Mesela vê heftekî ev tiştê münaqeşe kirin lê di raya Kurdî ya giştî da ev tişt pir nak münaqeşe kirin. Yani herçî entegrasyonîstin ji ko ew aşkere ye ti hêvîkî mirov ji wan nîne lê ev van beşên Kurdistanî çi partiyê ku di navê wan de Kurdistan heye çi beşên ku hê nebûne partiyê vî navî wan divê xwe bidana pêş heftekî ev tiştê münaqeşe kirin tu deng ji wan derneket. Ev ciyê daxê ye lazim e vana jî bêjin mil bidana pakê. Do pres konferansiya pakê hebû Mustafa Özçelik deket xwe da îfade kirin lê
çavê mirov li wan însana bû jî. Çünkü bu Kurdistan ne malê bavê pakê ye. Pak tenga xwe da ji vî tişta xwe dertê. Me lêvî bû ku wan partiyê me dinê jî wan beşên kuşkurit bên Kurdistan mil bidana pakê û xwe bidana pêş. Mixabin di wê noktê da qeneeta min kêmasikî çêbû. Spas. Kek salim di wî warî da ez dixwazim hin agahiyan bidim belkî haya we jê tineve di pres konferansa do da Partiya Sosyalîsta Kurdistanê bi serok û çend sergirdeyên xwe beşdar bûn. Dîsa em bêjin tevgera Demokratên Kurdistan koşxura dibên tevger ew heval beşdar bûbûn nûnerê wan wir hebûn. Nûnerê Partiya Komünîstên Kurdistan li wir hebûn. Nûnerê Me dengê wan nebîst ku. nana kek Mustafa bi xwe erê ama hatibûn wirê. Nûnerê Pêl Kurdê hatibûn wirê. Ez bawerim nûnerekî ji Partî Demokratî Kurdistan Bakur jî li wê derê bû. Em dîsa ez li ser navê Partiya Azadiya Kurdistanê ji ber ku ez do li wirê beşdar bûbûm û li wê derê bûm ez spasî wan hemû biraderan dikim. Ez dixwazim ya bêjim wek cenabê te jî got mesela parastina navê Kurdistanê mesela pakê nîne. Pak yani Kurdistan welatê hemû Kurdaye em li ser navê hemû Kurda navê welatê xwe em ê biparêzin. Heta dawiye em ê biparêzin bi awakî yasayî me hinek destkeftî dest xistine. Yani navê Kurdistanê îro bi awayekî bûye fermî bûye. Bi çi awayî em bêjin dadgeha bilind ya kanûna bingehîn û dadgeha bilind jî yani yargıtayî jî ji me re nivîs dinivîsînin nivîsê resmî divê Kürdistan Özgürlük Partisi Genel Başkanlığına. Wexta ku viya divêjin ew tê wê wateyê ku navê Kurdistanê nas kirine. İcar ew Lütfî Türkan ew mesela deng û stendinan e. Mesela ku hevdû li hinek ciya têkin tengasiya ji wê bonê vê pirsê Lütfî Türkan jî baş dizane ku îndî dewleta Türk jî û partiyên Türk jî nikarin navê Kurdistanê tune bihesibînin. Kurdistan heye, Kurdistan derketiye asla navnetewî. İro serokê Herêma Kurdistanê li wan paytextên Ewropa û Amerîka û Rusyayê aynî wek Birêz Recep Tayyip Erdoğan bi çi awayî tê pêşwazî kirin ew jî bi wî rengî tên pêşwazî kirin. Ji ber wî êdî dewleta Türk divê ku henkî hişê xwe bide serê. Bi rastî êdî ev mesele bi înkarê û bi îmhayê û bi kuştinê naqede. Awayê em dibên bavê min Kurdistan heye, Kurdistan welatê me ye, em dixwazin xwe tê de îdare bikin, hûn bên me bikujin jî em dengê xwe jî ji were nakin. Kerim kin werin me bikujin. Werin me bavên hepsa. Lêbelê heye, hûn me bavên hepsa jî heye. Hûn me bikujin jî heye. Lê em ne şîdet bikartînin, ne jî em destê xwe ji were bilind dikin. Em ê bêjin, em ê bi tenê nebêjin. Ez bawerim ew ê her ku biçe, ew ê nivşên nû werin û ew jî bêjin. İcar ka wê dewlet çi bike ji me? Ka wê çi bike, wê çawa bike ji me? Yani mesele ev e, divê ku îndî milletê Kurd em werin ser vê hişbendiyê. Em dev ji şîdetê berdin, şîdet bi rastî zehîr e, zehîr tîne dike wê tekoşîna milletê Kurd. Belê, ez pir zêde dirêj nekim, ez em derbasî mijara xwe didiya bibin. Mala we ava me mijara xwe dema xwe da me hema bêje qedan. Mijara me didiya partiyên siyasî yeko li Tirkiye li ser pirsa Kurd dest pêkirin û beyanata da. Ewilê Babacan û Davutoglu hatin li Kurdistanê geriyan, Bakurê Kurdistanê
او گوتن پرسا کرد هي حتی هنک جوانا گوتن امي پرورده بزمان کردی امي قبول بکن و فلان پشتی وانا برز کلشداروğlu گو پرسا کرد هي امي چاره سر بکن و مخاطب پرسا کرد جی HDP'ye parlamentoya و امي به HDP را چاره سر بکن سروک HDP'yi beri hep seroke wan temelli go na wallah emninin babo muhatab İmraliye dora gelek rayadarın HDP derketin gotin na muhatab HDP'ye dora jikan dileci hin daxuyani derketin gotin muhatab HDP'ye o çareseri parlamentoya. Beli. Jixeyni wana icar Erdoğan disero bere derket gona babo vallahi indi me pırsa Kürt çareser kir te pırsa Kürt'ü ne maye. Yani kayyum necber pırsa Kürt kayyuma datinin ser çaredariyan به ده هزاران گرتیه سیاسی ده حبسادانه او نجبر پرسا کرده و شخو مافه ملت کرد کو به زمان خو پرورده به و زمان ویل دورا کو لی دجی به زمان فرمی ای دیال ترکیه او شخو چاره سر بیه و لوما کو اردوغان دوی ما چاره سر کرد tam دوی نابره دا HDP گو امی دکلراسیونا خویا نقشریه مثلا ترکیه و پارلمانتوی امی رaya گشتی را آشکره بکن رابون دکلراسیونا کی کرن من دکلراسیونا وان خوان براستی وقتا من دکلراسیونا وان خوان مگو گلو اف دکلراسیون وانه یا CHP یا دوای یا gelecek جبر چه جبر کو بتنه به یک خالکی دیویژن امی پرسا کرد با آواکی دموکراتیک چاره سر بکن از دخوازم بنیره از هم اوسا زو از اوکم کم از پر دریج نکم دیویژن امی دموکراسیه که خورد آوا بکن امی عدالت بینن وی ولاتی او قیوم برا قیوم اندی تنبن ام بیجن چاره سریک دموکراتیک یا کرد مثلا کرد امی با اواکی دموکراتیک چاره سری کن سیاستک آشتیانه یا دروا ام دخوازن ام آزادیا جنان دخوازن دا آبوریه دا عدالت دخوازن yani آبوری هبونا Türkiye با عدالت نای پاری بکرن جخینوی د سازین دولت دا لیاقت تنه ایکو لایقی کارکینه او ناین ویره نه لایقنتن ایسا چیه امی خوزای بپارزن پارزوانیا خوزای امی بکن جوانان را جیانک آزاد امی پیک بینن او خالا یازده جی بلا قانونا بنگهین امی دموکراتیک قانونک بنگهین امی چیکن یکا دموکراتیک نها وقتا کو مرو لبان خالا دنیره و پارتیه کو جسدی نوت و پنج دنگوان ج کردان تین مثلا از دخوازم که هم وان پارتیین سیاسی هلوستا وان و هم هلوستا HDP o dibek o Kurd jî çi bikin yani ji boy xwe têkin rojevê çi bikin li ser viyanê ev neqil încar em ji kek vîldan dest pê bikin kerem kek vîldan بله من دنگ بکر کek Hanifî براستی ابیا yani توجی قلپی علی ما علی فرقینی قلپی وان دارم مثلا گای کانیکا هیا اره از مثلا گای کانیک از اپ نکم بحث نکم لی از آنکتوتکی خو بوی از دست بکم آنکتوتک
dişibe hebûdû niha 1930 da rahmetî Yaşar Kaya Seroköy'e şahı komera mafê mirova Diyarbakır Fevzi Veznedar oğlu û Behçet Afşar yek ji hevalê me yê Dede Kaderliyên kevin dê wê şahê bi çapemeniya nêzî apociya li Almanya kar dikire û her sê hatin Swêdê ji bo ziyaretekî Yaşar Kaya jî serokê depê bû wê şahê. Hatin federasyonê jî ziyaret kirin me mezbaniyek ku ji destê me hat me kir û alîkarî jî xwestin me alîkariyê ku ji destê me hat me kir. Dûra li vir li Swêdê 1988 da komiteyekî ji grûpên parlamentoyê partiyên parlamentoyê hatiye avakirin navê ew e Komîteya Piştgiriya Mafên Mirovî yê Kurda. Swêdiya wî Svenska Komiten für Kurderna Menschliche Rettigheter dibêjin navekî dirêj e. Serokê Federasyonê endamê daîmî ya şêwirdar ya wê komiteyê bû. Vana xwestin bi wan re jê hevdû bibînin me jî em jî bûn referans em çûn. Em çûn dê ez normal alî komîta ew kê da me yani komîta piştgiriya Kurda da me bahs kirin hebû dipirsin mesela işte yani ew milletvekiliyê ku parlamenterên ku di wê komiteyê de bûn her yek ji wan di partiya xwe da jî di komisyonên komisyona peywendiyên siyaseta xaricî de cî digirtin yani ne insanên wisa ew bû Gustavo Nesen Maria Liesner Berit Eriksson Viola Frubielke evara û çend endamê wan ê din Rêzdar Yaşar ez dirêj nakim Rêzdar Yaşar Kaya behs kir her sê çar cümleyê derbas dikir digo Şam her sê çar cümle derbas dikir digo Şam her velhasıl bi vîya wê qederî yani 35 dakika peyvî û Swêdî jî bi maqûl bêdeng ew kirin pir balkêş bû kes pirs jê nekir. Civîn xelas bû baş tê bîra min wekî îro di nav notê min de jî hene Viola Frubielke sosyal demokrat bû wextekî li Şamê konsolosî jî kiribû ne konsolosî ambasadî jî kiribû û ez barim cîgirê serokê eger neqelet bim cîgirê serokê komiteyê bû. Viola Frubielke pir bi nazik bi Swêdî ji rahmetiyê Yaşar Kaya ra got Rêzdar em gelek spas dikin ji bo agadariyê te em gelek spas dikin te zehmet kêşa tu hatî te me ziyaret kir lê hêviya me ew bû ku em ji te wekî serokekî nû yê partiyê û partiyekî ku bin zexmê daye li Tirkiye li ser we û hedefên we bixwe em bibîsin. Eger mesela Şamê ve ji xwe em riya Şamê jî zanin ew adresê ku tu nîşanê me didî em ewî jî zanin û ji xwe peywendiyê me ya jî kontaxê me bi avayên cuda bi wê derê ra ji xwe heye. Viya yani 28 sal berê di peywendiyekî nîv dîplomatîk de meseleyekî qewmiye. Niha partiyekî şexsiyeta xwe ya siyasî meşruiyeta xwe ya siyasî û armanca xwe ya siyasî eger ji çavkariyekî din bigire herkes bi xwe dizane ku ew nikare bibe muhatabê pirsekî. Ev ya ABC'yê peywendiyên ticari, peywendiyên siyasî, peywendiyên insanî de her tiştî da wisa ye. Yani ez bi wek şexsiyetekî hukukî ez derkevim nûnaliya tiştekî bikim ez herim bi hinî kara bazarî bikim
ticarete de ya siyasi de. U dura bêjim ku esas ne ezin û ne here wê derê. Ê kurê xelqê jî ji min re bêje yani eger ne tuyî ji xwe em rê û adresê din jî em dizanin. Yani problem û Kekvîdan ji paradoksa kerema xwe henkî ew ki bike û yani paradoksa partiyên tevgerên legal ku nêzî PKK hereket dikin ev e. Li ber ciyê kêfxweşî yek ciyê kêfxweşî heye ku rêveberiya PKK HDP bi kêmanî sedî pêncî pêşî li ew kê girt sezayî temellî girt got em muxatab in. û aliyê din jî divê em bizanibin. Yani Kurd bi xwe pêncî perçe bin her yekê wan jî daxwaz û hedefê wan jî hev du cuda be nabere wan da tu koordinasyonê yekî tune be û pir tabî ye ku rêveberên Tirkiye bêjin ku ciyê meşrû zemîna çareseriyê meclis e kî li wê derê be em ê wan muxatab bigirin lê problema me jî ew e ku yani divê yazde maddeyê ku sernivîsa wan texwend li wê derê bi tu awayî tu daxwazekî ji bo serwerî ya jî desthilatdariya siyasî ne di şeklî otonomiyê de ne di şeklî evkê de falan daxwazekî wisa tune ye tenê mesela mafên nasnameyên millî ew jî bi mesela ziman bi karanîna ziman be girêdayî heye maalesef bi vê de beyannameyê ew nabe muxatab bi tenê baş ku meclis eviya münakaşa bike bi qenaeta min partiyên din ji derveyê meclisê karin tesîrî lê bikin mesela dudiya jî ew e ku yani partiyekî ku ji Kurda 6 milyon ray bigire wexta pirsa Kurd bi vî awayî ew qas bû be faktura esasî ya desthilat li Tirkiye bi çi awayî bê guherandin ew qas yani sexik nabe yani ev beyannameyekî sexik e yani wekî yani haya wan ji dunyayê tune be yani pirsa Kurd ne mesela tenê ziman e eger ev tê münaqeşe kirin divê tu armanca xwe yê esasî jî bikarî deynî holê tiştek ku ez duî warî de bêjim ev in. Spas. gelek spas. Belê kek salim. Em Bi saetê nerêrî. Sulê nenêre belkî dirêj bû. Zê carek din saetê binêrim. tamam. Spas bo Kekvîdan bu wî anekdotê wî jî qenaeta min pirsa me ya ku me mijara berê ji me behs kir û ev jî ev e yani ji not û siya vir da di warê legal da partiyê hatine damezrandin û ketine meclisa Tirkiyê her beşekî ji tevgera PKK bûne û sîstema PKK sîstemekî totalîter e di wê mekanîzmê da xwe îfadekirin bi metodekî demokratîk xwedane pêş hîn tiştek wisa nemimkin e şefekê ew şef jî Evdullah e çi dibêje ew e ji xwe vana wazîfa xwe dizanin yanî wexta ku gotin Kandîl'e İmrali'ye bêjin tefsîrkar ew dizanin ku rolê wan çi ye pirsgirêk ne ev e ya ji xwe aşkere yeke ku yanî em vî serê 18 sale dibînin a mihîm ev e ku em çi haway ji vî tiştî karin xelas bin vê entegrasyon û vê mêjî şolîkirinê em çawa karin gav bi gav rê lê bigirin da ku em bigîjin mafê xwe neteweyî da ku em li ser axa xwe bibin desthilatdar. Ew 11 madde ku te got destnîşan kirin mijî ew xwendin ji xwe madda çara ê mayîn ew kin yanî bêjin partiyekî lîberal behsa van tişta dike behsa van maf û azadiya dike madda çara jî di çerçeva Cumhuriyeta Demokratîk dixwaze mesela Kurd bi pêşketina demokrasiyê bi Cumhuriyetekî demokratîk were çareserkirin yani divê ku kek Henîfî em hinek tişta ji hev cuda bikin pirsa demokrasiyê û pirsa neteweyî ger ku bîra we were
و چندکی بره مدیا جواکی یا کرداجی افتشاط مناقشه کردن گلو ام دج دموکراسی نه نخیر یعنی دموکراسی تشتک باشه لی دموکراسی نه چاره سر کرنا پرسان نتوییه دموکراسی حقوق دولت کی دا حقوق دولت او هولاتیا دست نشان که وظیفه هولاتیا چیه حق وان چنه آزادی وان چنه پیوستی دولت چنه او اراده پرانیه لروی دنیای تو ملت کی نکاره اراده خو بسپره ملت سردست کو او وی اداره بکن ملت دولتین هری دموکراتیک جوات هری دموکراتیک بین اروپای تو وان جواتا افرس دوی هوا برنگه کی کو مدوی ناته چاره سکن لی دموکراسی باشه دموکراسی ریل پرسانتوی کار خوش بکه چاره سکن پرسانتوی جی گاو بگاو کاره مل بده پروسه دموکراتی دوردا اوه دوی کو ملت بندست تمثیلکاری وی هبن خودی وی هبن دوار سیاسی دا کاربن بیجن ام تمثیلکاری وی ملتینه مدوی کو ام لسر آقا خو ببن دستلادار پرسامه اوه ام جوی تشتی بیپارن او مخابن مانیپلاسیونه که ویسا هیه کو PKK بدروا و بمیجی شولی کرنه رای کردا تو ام دزانن گفده کی گلک هیه کردن کرد پرورن لی وانا به هنک هیویا جاردنه خواه لهدف و خواه الPKK دگرن اف دوی کو وره چاره سای کرن آلی دنه چی که حریفی yani gelek insanı mehene yani vey tişteyi nabinin xwedê giravî akademisyenin xwedê giravî sî çil sal siyaset kirine lê nabînin ku em ketine çi malxerabiyê û av li aşê PKK digerînin wexta ku tu mil bidî HDP hevalo tu mil didî PKK tu aş aşê PKK digerînî av vî aşî digerînî divê ev tişt ew însanê me xwedî tecrübe ne bijin sala siyaset kirine nêne vê lêstikê û karibin rê li gor îmkanê xwe rê li vî tiştî bigirin loma jî tek herîfî me hewcedarî bi diwarê hişmendîtiyê da diwarê siyasetê da hewcedariya me bi rênesansekê heye divê ku em ji nûva xwe îfade bikin mêjiyê xwe formekî nû li ser bercewendiyê neteweyî formekî nû bidin siyasetê xwe û tevgera xwe li gor vî bimeşînin yanî kemasî ev e û ev tiştî bi qenaeta min divê ku were kirin gav bi gav em divê noqtê da pêşkevin yanî tiştê ku ez ê bêjim ev e gelek spas mamosta ez dixwazim me jî bi di sê hevoka ez bîr û raya xwe bînim ziman ez dibêm divê ku em Kurd dema ku ez dibêm em Kurd çi bikin ez dibêm em Kurd ewilê bibin em yanî em bibin terefekî ji bo em bibin terefekî îcab nake ku em tiştê pir mezin ava bikin ew jî îcab nake li ser çend xalên Kurd û zelal yek welatê me navê wê Kurdistan e û milletê em milletê Kurd in em li ser viyanê li hev bikin û em bernamekî bidin pêşiya xwe em wê bernama xwe em bibin ji partiyên siyasî yê Tirkiyê ra jî em bêjin avayê em van gavê hanê ji we dixwazin kerem kin ku hûn van gavê ku em dibêjin hûn qebûl bikin kerem kin em bi hev re bixebtin jî ji bo ku ev mesele çareser bibe çi ne van gava yek
hûnê me û welatê me naz bikin. Sivê di wê makezagonê da hûnê navê me û navê welatê me derbas bikin. Ev yek. Di diya divê ku perwerdeya bi zimanê me û fermîbûna zimanê me hûn qebûl bikin. Ew jî ewkekî ye. Dîsa divê ku ev qeyûm meyûma hûn xêr li we. Yani hûn him divên îrada millet derbas dibe, him jî hûn îrada millet bin pê dikin. O van girtiyên siyasî jî berdin bavê min. O ev ku bi Tirkî dibên Avrupa yerel yönetimler özellik şartı. Prensîbên rêveberiyên herêmî ên Yekîtiya Avrupa. Wî jî qebûl bikin, bêjin em qebûl dikin, deklare bikin, kerem kin em rûnên em bi hevra em li ser vê meselê em guftûgo bikin û em pêwendî bi hevra deynin. Mesela me tev ev e ku em dikaribin viya bikin, yani em bibin teref û em bêjin hadê kerem kin em çareser bikin. Em lêviya wan nemînin ku hinek bêjin mixatab îmraliye em nizanim kurê mesela Kurd û Kurdistanê meselekî siyasî ye divê ku bi awayekî siyasî were çareser kirin. Mesele tev ev e. Divê ku Kurd bibin terefekî û Tirk jî bibin terefekî û rûnên û çareser bikin. Mesele tev ev e. Spas. Em derbasî mijara xwe sisiya bibin. Wek ku tê zanîn di 19 Êlûnê da Birêz Erdogan çû Washingtonê hin seredanan kir û paşiyê fetilî. Lê piştî ku fetilî gelek tiştên balkêş ku yek got em endamê NATOyê ne lê pêwendiyên me nelirêne. Got min hê tiştekî ewa nedîtiye ku serokekî Amerîka ji Tirkiye ra vê helwestê deyne. İndî çi helwest ve. Dîsa got Devleta Yekbûyî Amerîka destek dide terorîzmê. Dîsa çend roberê got Mark Gurk ew em bêjin temsîlkarê serokê Devleta Amerîka got ew wek derhênerekî PKK PYD tevdigere. Evana gotinên giran bûn bi rastî. O dûre jî çû Rusya li Soçiyê bi Putin ra hevdîtinek kir. Wek ku tê zanîn li Ukraynayê ew Rusya ne li gel hebin. Li Krimê nakokiyê wan hene. Li Kafkasyayê nakokiyê wan hene. Li Libyayê weka ku ne terefin. Di heman terefa da nînin. Li Sûriye, li İdlibê problemê wanî mezin hene. Ev li ser van mesela çi xeberdan em nizanin. Ji ber ku piştî ku ewka wan qediya ti daxuyanîkî nedan. Heta li gor edetê ye Wezareta Derva ya Rusya ew berdevkê wezareta wan normal de ewkê waya da daxuyaniya didan. Hinek tişta digotin. Wî jî negotin. Türkiye jî ti tiştek negotin. Gelo çi bû? Ev di nava wan da çi derbas bû? Mesele çi ye? Çi nîne? Ez dixwazim kekvîldan em ev neqil wala باور که دورا کک سالمه نه دورا ته بله کک سالم باشه به دورم ده که کاری فیش خو جناب تجزانه وی 200 سال داوی حرکت تفکر سیاسی یا ترکیه یا دولت هر لسر هفسنگی لسر بالانسا مشیایه دوی 200 سالی دا پرانیاوان شر وان و روسا هبونه و هر دوی شری داجی balkeşe sezde car şer kirine de her sezde caracı devleta Osmanlı tekçi.
Lê divan şera da jî dewleta Türk ya Osmanî xwe Spartiya Xerbê di avakirina Cumhuriyetê de jî em dizanin ku Mustafa Kemal carvê siyaseta balansê meşat li hember Bolşevîka tiştekî kir, hember İngîza tiştekî dinê kir. Îro jî Erdogan vê siyasetê dimeşîne. Lê noktekî heye divê em binxet bikin. Yani siyaseta balansê ewa di nava du meha da sê meha da nagore, divê ku negore. Wekt Erdogan du mehberê li gor raya giştî ya Türkiye hat ifade kirin ku Erdogan û Biden û Amerîkîya û Xerbiya li hev kirine û ew ê bevdûra hinek tişt bimeşînin. Lê du mehketna vê Erdogan tiştekî din bêje. Ev pir balkêşe. Yani ew siyaseta balansê ya tarîxî bi vî rengî nîn bû. Di nava du meha da teqlekî li xwe tiştekî dê nedkir. Wekî dilê Erdogan ne tenê Erdogan dewleta Türkiye quvveta xwe her ji Xerbê sendiye ji NATOyê sendiye. Çi dwarê ekonomîk da, çi dwarê teknolojî da, çi dwarê eskerî da. Bi vî hêzbiye û hem li hundur û hem li derva siyaseta xwe pêk aniye. Yani Erdogan di vê noqtê da jî hinek gohrandin kir. Tabii farkiya Erdogan û siyaseta yên çûyîn ev e pek henîfî. Erdogan vizyonekî de pêşiya xwe. Yani dewleta Türk ya ku mintiqê li heremê hinek berjewendiyê pêk danî îro têra vê dewletê nake. Dewleta Türk dwarê îndûstriya çek da teknolojiya çek da gelek gav avête bi hêzbiye li gor hêza xwe part dixwaze. Dixwaze tiştê ku Rusya dike malûm e. Rusya dwarê ekonomiyê da sêyekê Almanya'ya ye. Yani dwarê hilberîna netewî da Tirkî dibêjin gayî safî millî hasıla sêyekê Almanya'ya ye. Lê Rusya dewletekî wek ne heremiye. Dewletekî global warê globalî da rola xwe heye û berjewendiyê xwe hene. Türkiye jî dixwaze di vê noqtê da hinek gava dake ew malûm e siyaseta ku Trump meşand valayekî mezin mintiqê çêkir. Fransa xwest vê valayê bigire têr nekir. Rusya û Türkiye di vî warî da gelek gav avêtin. û ev vizyonê Erdogan e. Ev ji siyaseta Türkiye ya klasîk cuda ye. Çend sal berê îdeolojî vê siyasetê jî hebû. Çi bû? Di çerçeva İslama îxwan da Erdogan dixwest li heremê ji xwe re pêgirtiya çêke. Îro jî car dinê pêgirtiya Erdogan hene. Qatar, Azerbaycan, Libya, vana wek dibinê sîwana Türkiye'dan e. Ev Türkiye ji dewletekî heremî wêdatir tişt daye pêşiya xwe. Loma jî Erdogan îro li gor hêza xwe dawa tişta dike. Wekî din Erdogan vî van kirinê xwe di siyaseta hundirîn da jî bikartîne. Loma jî rîsk heye ku Erdogan di 2023 da neçe hilbijartinê. Ku şerekî li hember gerekiya derxe ya şerekî li Sûriyê bawakî dinê derxe neçe. Çünkü politika ji ber ku politika hundir û a derva ketine nava hev Erdogan hevokên dawî bêje. Belê Erdogan newêre dev ji desthilatdariyê berde ev rîskekî mezin ji bû wî ditirse ku here mehkemê vana tev heqîqeta Türkiye ya îroyî ne lê bercewendiyê milletê Kurd di vê noqtê da li Bakurê Kurdistanê Türkiye'kî ku bi Xerbê ra bi Amerîka ra li hev be çêtir e ji bo me ku em karibin gav bi gav pirsa xwe pêş rabin. Spas. Ez jî spas dikim. Berê Kekbîldan
کەک ساڵم دەبێژە ممکنە کۆ 2023 دا ئەردۆغان نەچە هەلبژارتنان ژی لێ ji alîkêdin da wexta çû Soçiyê hinek tişt fêga dikevin bîra min li gor rêkeftinên navbera Tirkiye û Rusya da divê ku Tirkiye li İdlibê rê li pêşiya wan hêzên tundirew ê İslamî bigirta wan bêçek bikira. Gelo wan bêçek kir ew ê dikaribe wan bêçek bike ku wan bêçek neke ew ê di nava Tirkiye û Rusya û rejimê da çi biqewimin ew şerê ku kek salim behs dike ku ji bo neçin hilbijartinê gelo ew ê di İdlibê da çê bibe ji kerema kerem ke. Gerek spas. Ev mesela pır duru dirêje. Lê ez bi Kurtî tiştekî bêjim. Dostekî min ji Şiliyê hebû. Ji min 10 sal falan mezintir. Wextekî ji min re gotibû Vîldan. Rojekî wisa em sohbet dikin. Li daîra muhacira kar dikir. Min jî carna tercümanî dikir. Got Vîldan tu zanî însanekî ku muxatabê xwe ji xwe kêmaqil ya ji xwe ehmeqtir bibîne tabii Swêdî ew kir yani ew kêmaqil û ehmeq ew ke yani tam nabera wan her du ya da gotine ji wî kêmaqil û ehmeq tu kes tune. Niha Erdoğan yani eger hûn yani naberoka axaftinên wî her rojane dû bibînin yani êdî bûye mesela heneka li sosyal medya divê em difirin, em derin, em çûn. Yani kek salim behsa teknolojiya askerî falan kir lê ew teknolojiya askerî ku Tirkiye niha bi qenaeta min yani ez dikare ez kêm agahdar bim li ser çarçava wî falan tamam yani hin tişta da van salên da ew pêş ketine lê em behsa çûyîna Marsê dikin, em behsa çûyîna yani wexta teknolojiya askerî tê kirin millet behsa wan tişta dike. Yani du hepteyareyê bê însan û pênc hepteyareyê bê însan ku dabêjin falan di çarçava ew kê da wekî çerez tê dîtin bi qenaeta min li Amerîkayê jî li Rusyayê jî. Niha her du hevdîtinê wî her du ziyaretê wî Amerîkayê jî Amerîkayê ji xwe ew bi xwe qebûl kirin ku katastrof yani. Di tarixa Tirka da van salên di tarixa neteweyên yekbûyî de yani. Yani çê nebûye ku serok dewletekî Tirkiye çû be Amerîkayê ji bo beşdarî kongreya giştî ya neteweyên yekbûyî bibe û serok dewlet nebîne. Bu yani xwestibe û nebîne. Yani ji xwe te bi dirêjî îzah kirine hewce ez şekî lê zêde bikim. Yani xeyal şikestinekî pir mezin. A diya çû Rusyayê. Çima çû Rusyayê? Ma yani ziyaretên wanî di dîplomasiyê de bi meha berê tên organize kirin. Yani hema hundirê sê roja da ez yerim Rusya tiştekî pir giring neqewimî bû. Tiştê qewimî bû Erdoğan çû Amerîka destmala vegeriya. Sirabekî jî, fotoğrafekî jî nikarbû bi hevra di salona kongreya neteweyî yekbûyî de bikişîne. Ev ya yani ji bo dewletekî ku bêje ez müttefikê stratejîk ya dinya rojavayê me felaket e. Ji xwe li Tirkiyeyê jî ew her du ziyaret jî wekî felaket tên dîtin û piştî ziyaretê Soçî jî tu tiştekî derneket. û hem Rusya bizane keko deqekî tiştek derket ji Soçiyê fetilî û gaza xwezayî li ser me sedî pazde zêde kir. Yani detay pırın. Yani wexta ben detay pırın. Yani nuha vegeriya yek gotin derneket ji devî. Yek gotin derneket yani. Yani pir acebe Erdoğan ere Putin bibîne û nizanîm çi ji xwe de medya civakî ya Tirkiyeyê da Tirk bi xwe henekê xwe pê dikin. Dibêjin ku em şerm dikin. Hezar anekdota dinivîsînin. Yani eviya çi ye?
evya Erdoğan bûye pisîkekê ku pê li qemçika wî hatiye kirin berê xwe dide wî alî tiştek tune berê xwe dide wî alî tiştek tune hem Amerîka dizane hem Rusya dizane li pişt wan hêzên radîkalê İslamî cihadî Türkiye hene evya Swêd jî zane evya Almanya jî zane evya Fransa jî zane ji hemwelatiyên xwe dizanin Erdoğan ji xwe ra hêzekî paramilîter çêkiriye loma di nav wan teoriyên ew kê da nav teoriyên yani rojnamevanên Swêdî û xerîb jî denivîsînin cana werdigerînin yan çap meriv çap pê dikeve yani carekî paramilîter hêzekî ava kiriye yani Erdoğan di saxiya xwe da pir zehmete ku bi rêyekî aşîtî desilat ji destê xwe berde ji bo ku sûcên wisa mezin kirine ku sûcên wisa mezin hem neteweyî nav Tirkiyeyê da hem nav neteweyî û hêzekî wisa der û dora xwe da civandiye ku eviya yani di her halûkarê da ew bibe muhasebeyê pêvajoyên hukukî loma ew yani ew ihtimala ku yani hilbijartin çêneke ew neke ew ihtimal têda hene lê rê yani bi qenaeta min siyaseta Erdoğan îro ketiye labîrentekî bê derî ku derkeve derve hevokê xwe dawî ew yani hevoka min a dawî ew e Erdoğan ev her du ziyaretê wî jî nîşan dan ku û reaksiyonên ku hem nav neteweyî hem neteweyî di nav Tirkiyeyê da li ser netîceyên her du ziyareta wî hatiye dayîn hatine rojevê rojemevan siyasetmevan akademisyen herkes nivîsandin li ser van tişta ew e ku Erdoğan di nav labîrentekî ku deriyê wî yê derketinê tune de ye û nav wê labîrentê da get dere wî alî serê wî lê dikeve getê wî alî serê wî lê dikeve lê problem çi ye li Tirkiye alternatîfa siyasî ya xurt ew ke eviya ye destê Erdoğan û desthilata Erdoğan hîn xurttir û hîn dirêjtir dike spas dikim ez jî spas dikim ez bi serê Erdoğan û Tirkiyeyê kim hetanî ku pirsa Kurdistanê çareser nekin nikarin bibin aktörekî herêmî jî divên embûne îndî embûne hêzeke mezin a dinyayê lê nikarin bibin aktörekî herêmî jî hema gotina min jî bira ev ve bi yek ewkekê çünkü wextê me kêm ye em derbasî mijara xwe çara bibin di mijara me çara da di babet hene em ê babet herin her yekê di deqe û nîv sê deqe hûn bipeyivin pir baş dibe babeta yekem hilbijartinên Iraqê ê parlamentoyê wek ku tê zanîn roja dehê vê mehê hilbijartin ê giştî hene li Iraqê Kurd jî ji xwe beşdar dibin bi tevahî 109 partî û 21 koalîsyon beşdarî vê ewkê dibin 329 sendeliye ew ê post hene ji bo wî ew ketine em bêjin ezmûnekê 3249 kes dixwazin bibin parlamenter ez wisa bêjim dîsa wek ku tê zanîn pedeke ji sala 2017 û virdan yanî piştî ku Kerkûk ket û virda li Kerkûkê tune bû îsal hê nû çend mehberê eba disê mehe ku derbasî Kerkûkê bûn û hilbijartinên beriya vêya jî li Kerkûkê neketin hilbijartinan cara yekem e ku ketin hilbijartinan dîsa yekîtî Niştimanî Kurdistan û Goran her du bi hev re wek ittifaqekê İttifaqa Kurdistan ava kirine li herî dawî li Şengalê
em bêjin PDK'yî dixwazin herin li şengalê bangeşeya yani propaganda partiya xwe bikin lê belê YBŞ û hêza li ser PKK û heştî şabî bi hev re nehiştin ku ew li wîrê karê xwe hilbijartinan bikin. Kerem kin kekvîldan ewlê inca doretê kerem ke. Di sê deqe. بله که کنفی گلک سپاس نواه البجارتنین لعراق yani jbo devleteki veki Kurda ku de facto de ku pirsavan ji parlamentoyê zêdetir de danûstandinên du alî de tên çareserkirin belkî hinek bêjin ku zêde nemihîme lê bi qenaeta min heta ku ew statû yani ji alî me Kurda wek devletekî de facto yê serbixwe em bibînin jî Kurdistana Başûr lê hukukî evke yani devletekî federal e Kurdistan herêmekî federal e û ji bo parlamentoya merkezî parlamentoya federal ew ê endam bên hilbijartin dil dixwest ku ne tenê yekîtî û goran nav xwe de lê her wisa yani bi kêmanî ew partiyên ku di parlamentoya federala Kurdistana Başûr de temsîl dibin karîbûna lîsteyekî hevbeş de ji bo parlamentoya merkezê namzetên xwe tayin bikin û li wir jî îradeyekî müşterek nîşan bidin. Di rewşa îro esas wê tiştê wekî berpirsiyariyekî giran datîne ser bilê hemû partiyên ku li parlamentoya Kurdistanê beşdar dibin. Ji bo ew derin bi parlamentoya Kurdistanê de dîsa bi riya hikûmet û bi riya serokatiya herêma federala Kurdistana Başûr danûstandinan müzakereyan çê dikin ji bo ji bütçeyê para xwe bigirin û nizanim çi û ev tiş jî li parlamentoya federal li Baxdadê tê münaqişe kirin ev ya jî yê heyfê ye lê yani çêbûna hilbijartinê yani hilbijartina herî xirab ji evkê ji çênebûna hilbijartina her tim çêtir e ji bo yani insan normal dixwazin yani yek ji xusûsiyeta demokrasiyê ku yani xelk beşdar bibe ew e ku hilbijartin çêbin insan raya xwe bidin destnîşan bikin yani derbirînin ew şeklê rêveberiya demokratîk ya ji wî alî ve gelek mühim e. Mesela bêguman ne tenê mesela şengalê li herêmên din jî di rewşa siyasî û askerî ku heye ew ê gelek zehmetî gelek asteng ji aliyên cuda ve li pêşberî aliyên cuda ew bên derxistin em vana jî zanin lê ji bo vê hilbijartinê hêviya min a herî mezin ew bû ku Kurd bi xwe wek hevpeyman beşdarî hilbijartinê bibin ew nebû jî hêvîdarin ku Kurd bi nîsbetekî ji berê kêmtir na ji wî zêdetir bikarbin dengê xwe bigînin parlamentoya Baxdayê. Spas. Belê, spas. Kek Salim kerem ke. Ama dixwazim bi gotina pekvîdan ya dawî destê bikim lîstekî hevbeş qeneta min divênerî rame ne kul tevaya Kurdistanê lê bindikayî li herêmên ku madda 140 ku herêmê ji bo münaqeşê ne Kerkûkê Şêxanê û Cêlî ne li van herêma dûra lîstekî hevbeş dexistbûne ve çêtirbûne bindikayî li van herêma hê ku wek şêla Kurdistanî bi cî nediye Kurd nava xwe de neketin rekabetê ew ê çêtir bûne li tevaya Kurdistanê yani Partî Demokrata Kurdistanê sistûna Kurdistanê ye divê em bibînin yani ev partî divê xurttir be ev partî divê ku diwarê desthilatdariyê de pêşvetir be ev partiye ku hemû talûke û
riskê ku êriş karin dibe wek mertal xwe debe van êrişa. Loma jî heçî Kurdê netewperwerin, heçî Kurdê Kurdistanî ne divê bê heqîqetê bibînin û mil bidin Partî Demokrata Kurdistan. Êrişê Partî Demokrata Kurdistan malûm e yani li tevaya Iraqê ne tenê li Kurdistanê li tevaya Iraqê Partiya Yekêm e. Di parlamentoya Bexdayê da Partî Demokrata Kurdistanê hilbijartinê çûyîn da Partiya Yekêm bû. Mehêvî dikin ku vê carê jî hejmarê endamê xwe zêdetir bike. Tevê ku ew tiştekek vîlan destnîşan kirin rast e ew wexta me çi hilbijartinê bivê nevê. Meriv li dijî hevenek gotina dike û hinek tevgera dike ew rîskê wî heye lê me divê ev bi xora hinek talûka neyne. Pirsa Şingalê pirsekî gelek girîng e. Ew felaketa ku hatiye serê milletê Kurd li her çar perçê Kurdistanê ev îşaretekî pir zelal e. Yani YBŞ, MBŞ tüm erkek hani PKK ye. Yani van nava tel naylon e. Yani sırf ji bo kamufleke navê êzîdîtiyê bikardînê, navê yekî gelek nava bikardînê. Lê PKK ye û milletê Kurd tûşê felaketekî bîye. Em divê vî tiştî bibînin. Li Bakur wisa ne, li Başûr wisa ne, li Rojava wisa ne. Ew tiştê ku te got rast e karakterê PKK ev e. Yani hêzekî totalîter e ciyê ku ewlûrî bi cî dibin li wê derê ne azadî heye, ne demokrasî heye, ne xwe îfadekirin heye, ne xwe organîzekirin heye. Loma jî îşaretekî wî bû lê muhtemel e ku ew sindoqê ku binê ewa PKK dane li Şingalê dengê wan sindoqa muhtemelen ew ê neyne hilbijartin ji bo ku ev pir şiye komisyona bilind ya hilbijartinê ew komisyon qerar li serê bigire muhtemel e ku ew sindoqê ku di destê PKK dane dengê wan sindoqa neyê hilbijartin qenetam a rastî jî ev e. Spas. Ez jî spas dikim. Ez jî li gel we her du cenabê we her diyane jî xwezil Kurd bi yek lîsteyekê, bi yek tifaqekê, bi yek alîkî bûna. Ew ê pir çêtir bûna. Lê tişkî kêfxweşiyê jî heye mesela li Bexdayê Kurd gihîştin rêkeftinekê ku kîjan partî em bêjin berbijêrê wê li kîjan herêmê çünkü hilbijartinê sîstema wanî hilbijartinê em bêjin Bexdayê kirine 5-6 herêm û dikevin hilbijartinan li kîjan herêmê kîjan partiyê xurt ve partiyê Kurda êdinê tev ew ê destek bidin em bêjin berbijêrê wê partiyê. Bi wî rengî rêkeftinek di nava wan de heye ev jî dîsa gavekî erêniye. O hêviya me ew e ku piştî hilbijartina Kurd wek grûbekî yek partiyekê tev bigerin li parlamentoya Bexdayê. Wek aliyê Kurd tev bigerin ji ber ku bi rastî îşê wan zor e. Yani wexta ku meriv li wê parlamentoyê dinêre 329 deng têda hene ew ê Kurd ka çiqas li gor nüfusa xwe ve jî dîsa jî ka wê çiqas bigirin. Yani ji ber wî divê bibin wek kulmekî. Spas ez em derbasî xala xwe dinê bibin. Serokê odeya wazirganî û pîşesaziyê Mehmet Kaya bi lijneyekê ji Amedê çû li Duhokê beşdarî fuara geştiyariyê bû. Li wirê komxebatekî çêkirin. Di wê komxebatê da bi waliyê Duhokê ra bi wezîrê kar û barê geştiyariyê da û bi odeya bazirganî û pîşesaziyê a Duhokê ra hevdîtinê gelek girîng pêkanîn. Bi rastî ku meriv xeberên ewa dibihîze
kefa merifte yani gerk û karsazên Kurd ê Bakur û Başûr bi hev re têkevin nav pêwendiyên aborî ew nêzîkbûyîna perçên Kurdistanê jî hinkî dinê asa dibe, hinkî dinê hêsan dibe. Divî warî da dîsa herêkê ji we bi 2 deqe û nîv falan û dikaribin çünkü saet û nîva me qediyaye hema hûn Kurd bibirin ji kerema xwe belêkek salim em ji te dest pê dikin. بله جناب تجی کو یعنی ev tekiliyen گشتیاری یا جی توریزم جبو پرچه کردستان گلک گرینگه دانشسنجی آبوری دانشسنجی جواکی هر اوا دانشسنجی سیاسی ایدئولوژیکی بخوراتینه شخو کردین نتوه پرور جبوان مثلا اشکره yani nexşe Kürdistan'ı nexşe Kürdistan'ı alaya Kürdistan'ı yekgirtiya Kürdistan'ı jbuvan eşkere le cemaatin hedu perçaya bidin bistinin ev cenab-ı teci amaja pekir tişte giringin ve em vikari kareki piroz dibinin spas buvan kese ku vikari da bine vesile spas. Ez jî spas dikim belê kek bildan. Tamam çend evoka. Keko yani peywendiyên nav dezgehên cuda nuha li ber yani dezgehê bazirganan sanayî Diyarbekir merkezekî giring e ji bo Kurdistana Bakur ew yani ji bo min a herî muhîm ew e ku navbera dezgeha da ew peywendî çêdibe ji bo organizekirin ji bo pêştebirin di seviya şexsîla bêguman dilê her Kurdekî da çûyîna hatin daxwaz heye lê bana ji bo pêşeroja Kurdistanê peywendiyên giringin û nav dezgehên bazirganî ya Kurdistana Bakur û bajarên Kurdistana Başûr de û rêxistinên din nav hiqûqnasa da nav mamosteya da nav sendîkaya da ew peywendê çi qas baş be her yek ji wan li gora qabiliyeta xwe li gora karîna xwe ew ê bikarbin wê nêzîkbûnê xurttir bikin zêdetir bikin û ev tiştî cibata me pêş derve yani dibî wanî de wextekî wanî kurte ancak ez bikarim biya bêjim peywendiyên bi wî awayî bi her awayî bê piştgirîkirin û bê teşvîqkirin. Gelek spas. Berê em derbasî mijara xwe pênca bibin. Mijara me pênca wek ku tê zanîn çend roj berê yani vê heftiya derbas bûyî ku derbas bû di nava vê heftiyê da şandeke ku ji Meclisa Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser pêk hatî yanî her du bi hev re ewilê ji alî Rûsyayê ve hatin vexwendin û çûn Moskowayê û dû re ji wir fetrîn û hema rasta rast încar Washington wan vexwend û çûn Washingtonê gelo çi dibe hema ez bi kurtasî dîsa bi çend hevoka vê meselê ji we bipirsin belê kek bildan. Kekanî niha mesela Suriye meselekî yani pir tevle hebe Suriye qada şerê nabera Rusya û Amerîkayê de ye di eslê xwe de. Rusya û hevkarên Rusya, İran, Çîn û Amerîka û hevkarên Amerîka devletên Rojava Kurd ji bo ku de Kurd li Sûriye faktorekî ne. Kurd bi xwe faktorekî ne. Loma her du alî jî ew faktora ku realîteyekî ye li Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Rojavayê Kurdistanê dixwazin bikişînin cem xwe. Lê bedelê viya wê çi be ew nediyar e. Yani ew spekülasyonên ku ez ne divê qenaetê da me bi rastî Amerîka û ew ku Amerîka û Rusya li ser daxwazê Kurda
ev lehe bikin û daxwazê Kurda bêca kîjan Kurd alîkî YPG heye alîkî yani PYD heye alîkî NSK heye Kurdên derveyê wan hene kîjan Kurd wisa xuya ye ku te got kîjan Kurd keko ez dixwazim te besa wan kir nakokiyên nava wan jî hene tu zanî ku partiya dişewitînin êrişî dezgehên ragihandinê dikin belê ez ê evî bêjim yani yek mesela ew e kîjan Kurd xuya ye ku ê ku destê wan da çek û hêz heye zêdetir bala Amerîka û Rûsyayê dikişînin ji bo ku yani daxwaza wan ew bixwe her yek ji wan bi tebaiya Sûriyê nebe jî di beşekî mezin ya Sûriyeyê da desthilatdar bin û pir baş dizanin ku yani ew rêya bo behra spî ji bo her duya jî pir stratejîk e yani sibê dust be mesela İdlibê xelas bibe mesela Efrîn û mesela ciyên din ew ê çi be kî li wirin çawa bibe yani ev ya dîsa bi mesela îradeya Kurdên başûr be girêdayî ye û maalesef li wê derê jî yek cümle ez ê bêjim esas cümleyekî na ez ê behsa yek tiştekî tenê bikim yani em herin ji xelkê daxwaza demokrasiyê bikin û em li ciyê ku em bixwe desthilatdarin yani herfa de tenê ya demokrasiyê pêk neynin kurê xelkê belkî berjewendiyê wan hebe îro li rûyê me bikenin lê sibê dust me ew ji me re bêjin di herin îşê xwe baş tê bîra min parlamenterekî Swêdî dîsa ez derim salên notî PKK di kongra xwe ya çara belgeyên kongra xwe ya çara belav kiribû navê pêncî û du kesa hebû ku hatibûn kuştin yani îdam kirin û di biryara kongra çara îtibara wan îade kiribûn bêja ev dostê Swêdî ji ku derê bîstibû ez nizanim ji min pirsî yani xwest serrast bike gelo bi rastî ev ya mîhîm e rast e ne rast e yani hinek jê re bas kiribûn min got wela rast e ê got çawa dibe ê min got wisa kirine yani îdam kirine dûra jî gotine wela me xeletî kiriye û ew ê baş e yani em ê herin ji Tirkiye re bêjin ku yani Tirkiye li hepsxana insana dikuje cezayê îdamê rake em ê herin li Qamişlû li Efrînê insana biravînin insana bikujin ya jî nav rêxistinên xwe da dunya ne kere ne kor e evan tiştana dibînin li gora viya jî helbest ew dikin helwest datînin loma yani Kurdên başûrê Rocabayê Kurdistanê yani bin serhev ciyê ku yekîtiya Kurda tune be Kurd nikarin misqarekî tiştekî bi dest bikin Kurd di destê xelkî da ew ê tenê bibin leyistik ew leyistik jî îro belkî ji bo wan kêrhatî be lê ji bo müsteqbela milletê Kurd felaket e tiştê ez dikarim bêjim me spas berê kek salim ji bo ku Kurd nebin leyistik di destê xelkê da tu divê çê ji bo Kurd nebin leyistik di destê xelkê da divê ku em hinek tişta bibînin hani berê me qal dikir wata me basa tiştê dünyayê dikir şoreşa dünyayê dikir me digo sê bîleşenê şoreşa dünya heye dimêjin welatê sosyalîstin hereketa karkire û milletê bin dest şerê wan rizgariye keko îro ev her sê tişî tune çi me heye îro yek jî xwebûn heye yani ê ku xwebûna xwe ra ji hebûna xwe ra ji xwebûna xwe ra nîn be ew tune sıfır ê didiya keko berjewendiyên hevbeş hene yani divê ku em van tişta bibînin Kurd li Rojava ji bo bibin yek berê Kurdin li gelo YPG PKK çiqa li gor nirxên Kurdayetiyê mirov kare wan binav bike yani PKK li her çarpêçê Kurdistanê dibînin û li Rojava jî tiştekî jî vî cidatir ew ê dernê yani
تێکیلی نابەرە ئەنەکەسی و پەکەکێ دا کفشک نشن سری بو کاراکتری پککیش بی تشتیار نمساعده یعنی وقتا که تو انکار همون نرخ نتوایی بکی که چوا رابی به هزکی کردی را لحب بکی نمساعده جبرا اجا سیاستا بجن رئال که گوتن یعنی روسیا لسوریه ماینده او روسیا لور بمینه افیاد بکم اولی تثبیت بکه روسیا که سوریه بمینه به شکل دوی که چرچوه گیوی حقوقی هده ایک وی چرچوه حقوقی جیرا پیشکشت که دولت شامه لوماجی هفکاریا موسکو و شامی اوی رنگ سوریه یه پیشروج تاین بکه ایک وش خورد بین YPG PKK چنه واناجی دوار ایدئولوژیکی دا شامی ندوره اوی همو هیته خوی عسکری رادستی شامی بکن و شام جی اوی هنک امکان بده وان او تشت yani tiştê ku do bêjin Şam li mintiqa Kurdistanê dikir îro ew tişt bi destê PKK werin pêk anî û ji Kurdara tu tiştekî tune ji bo ku li Rojavayê Kurdistanê xwebûn tune Kurd ne ji bo xwe ne û hetay Kurd ne ji bo xwe bin jî ew ê her li kuça bin ew ê fedayiyê xelkê bin û mixabin Rojava jî tiştê ku diqewime eveke ku spas dikim belê bihêviya ku Kurd li Rojava bi serpereştiya Amerîka, Fransa û Başûrê Kurdistanê bigîjin hevkariyekê û li wirê milletê Kurd bibe xwediyê welatê xwe. Ez dikarim ya bêjim hêviya min ev e û bi rastî temaşevanên hêja diviya bû ku hê me mijareke din jî em bipeyiviyana mijara hilbijartinên Almanya bi taybet li Ewropa hinek tişt pir bala meriv dikişînin mesela bala min pir dikişînin li hemen tamamê welatê Ewropa xortên Kurda dibin parlamenter yani ev nivşanû li welatê ku lêne li wan welata yîndî dibin siyasetmedar û dikevin parlamentoyê ev ya ciyekê xweşiyê ye min dixwest ku ez bi mêvanên xwe re vê meselê jî hinkî bipeyivim ji ber ku her du jî li Ewropa dijîn lê belê mixabin dema me nema ez bi tenê ez hema ji kek salim dest pê bikim kek salim gotinê te dawî ya spas bû te spas Kurdistan ve hediye jî nêrînê gelek xweş pêşkêş kir hêvîdarim ev program ji bo temaşevana jî me tiştek kir baştir spas kek vîldan tê çi bêjî gelek spas ji bo te ji bo kek salim ji bo hemû temaşevanên çarpel medya ji bo hevalên çarpel medya li pişt ekranê ne mala we ava hêvîdarim ev sohbeta me ji bo vata me ji bo kar û xebatê milletê me kêrhatî bûbe gelek spas dikim xêr û xweşiyê dabin Belê ez jî di serî de ji we her diyara spas dikim ji bo ku hûn beşdarî bernama min bûn mala we ava hûn her bijîn û ez spasiya temaşevanên hêja dikim ku we dema xwe ji me re veqetan û li me guhdarî kir hêvî dikim ku me bi hev re şeveke xweş derbas kiribe û hevalên teknîkê hûn her bijîn mala we ava gelek gelek spas şev baş û bimînin di xêr û xweşkiyê de